Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefqehu qewli. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Birayên ezîz, xwehên xweşdivîn. Ev mesela ez bêjim, heger zûra melayî çû, heger zûra seyîdî çû, heger zûra şêxî çû, heger zûra sofî çû. Yanî evên xwe li dîndariyê girê didin, evên wekîlê hin deraw vêca xwe li xeletiya didin. Ez ê bêjim heçiyê ev tişta helik heyî ne ku em lûma jê dikîn, bextê hewa Xwedê de me xelet fêm nekin. Em ne lûma ji hewa dikîn, bê lûme ya Rabbî. Em va vîdewo çêdikîn, hîn jî lingê xwe bikêşî ber xwe, hîn tûbegin nesûh bikîn, vê leqlê hîn tûbo vê tiştê bikîn. Kovekê ev çi ye ez ê behsê kim. Tiştik gellik mihim e. Li min û xwe min hindî vekirê, Quran û Sinnet de tişto hîndikî nînitin. Ha ev vîdewo ez çêdikim, heger gora Quran û Sinnetê xelet e, filan kes li min bigerên, bêje min filan, wallah tu xelet î, Quran û Sinnet vê tişta tu dibêjî nabêjitin. Sîl bike wê vîdeoyê ser serê xwe ser çavê xwe. Na wallah heger tê li min gerê, tê telefon jî axivî, tê bêjî filan û bêvan îcar li me negerê. Îcar nebêje xelkê li Seydoyê jî bige bila wê vîdeoyê rakitin. Birayê ezîz tu melayî, han jî tu sofî, han jî tu seyîdî te xwe li dîndariyê girê dawe. Tu şêxî tabî neve îro boy wa şêx dibêje kurê wî jî şêx e ne welê. Tu şêxî te xwe li sofîtiyê teqwatiyê girê dawe. Birayê ezîz wayê ho te tu Ehlê cemaetê tu pênc wext çî mizgeftê tu nimêjê dikî piş îmamî, piş melayî, piş seydayî. Birayê ezîz bextê te û Xwedê de heger ev fihl ne hewa hebitin zû ne direng tûbegin nesuh bikine. Heger hîn nîşanlî ne hînê vê tiştêkî ne guhê xwe bidin me ji vê dê pê de vê tiştê nekin. Bextê hewa û Xwedê de. Ev çi ye seydo hinde tu ser sekinî? Birayê ezîz mela ye, sofî ye, şêx e, seyîd e, filan e, bêvan e xwe li dîndariyê girê dawe, deqa xwe xwe dibi zava, hon kurê wî dibi zava, te vekirê yê organîzasyonê dane ber derî. Erê tamam tu cihazê sazê nayînî lê yê teyîbê danitin. Erê tamam tu teyîbê nayînî lê yê di erebê de zingzinga dawetê ji erebê îrê yê xwe ber hilavêjin e. Ev êk. Ya dîtir yê çi ketin, yê çitin ya bibi jina wî, yê eynî wey milatê ewam evên cahêlê va tişta va fihla dikin, tevekirê ev seydayê he, ev sufiyê he, ev ehlê cemaetê, evê mirov dibêje dîndar e û ji xwe fihêt e û zalamek xwe yê fihêtiyê ye, edeplî ye, heyalî ye, tevekirê yê çitin bîka xwe han jî yê çi nîşanliya xwe jina xwe yê bitin fitrava giretin yê avêje înterneta. Yê bêje fitrafçî tam navêje înterneta lê ew jina wî mirovên dûrpiştê wî te vekirê yê paylaşmîş kin yê parve kine. Birayê ezîz ev tişta he nayê qebîlkirin. Îslamiyetê de ev tişta he nayê qebîlkirin. Hîn sîmga hîn yanî wekîlê vî dînî ne. Hewa xwe li vî dînî girê dawe. Xelk vedikin hewa gerek misliman bibin. Xelk vedikin hewa gerek hal hereketê xwe biguhorin. Îro xelk vedikin me mela, seyîda, şêxa, sûfiya, mensûbê dernaye te vekirê ji dîn radivin e. Ji mizgeftê radivin. Ma hûlê ye. Ê ka em ê bireban sebebê xelkê xelk bin dînê îslamê de? Ê ka em ê wey Ebû Bekir û Umer û Usman û Elî radiyallahu anhu bîna? Ka em ê wey wa bîna? Kanê em wekîlê pêxemberî aleyhî selatu weselam? Tu wekîlê pêxemberî aleyhî selatu weselam qey pêxemberê te gotiye here organîzasyonê re ber derî fitravên xwe parve bike. Ne nîzikê te va paylaşima diketin. Heger tu nikarî nîzikê xwe, tu çawa dikarî biçî ser mînbera pêxemberî aleyhî selatu weselam tu rabî bêjî wa va fihla nekin. Dawetên xwe nekin, risma negirin filan û bêvana nekin. Tê çawa karî bêjî? Ne hîn nika bêjî. Ne hîn nika behsa tesettûrê bikîn. Ne hîn nika behsa dawet û dînana bikîn. Çi tu melayî, çi tu sofî, çi tu şêxî, çi tu seyîdî, ebû ew hemîşkan dibêjin. Te keça xwe da, eynî wê şîretê li keça xwe bike. Tişta ji te hat bike, ya ji te neyê, înşillah Xweda li te nagiretin. Newla hîn, tişta li dilê xwe de hîn dikîn, ji hewa zalimtir memleket de nînitin. Ku tu kî dî tu goyê xwe dî min. Ne ku bû miletê Silûpiya tune dibêjim, bû her derê dibêjim. Cizîr, Şirnex, Diyarbekir, Wan, Axri, Ixdir. Çi miletê min ê Kurdê dengê min seet kir dinyayê de bû hemîşka dibêjim. Ji te zalimtir memleket de nîne heger zalimetî bê halê. Tu dikarî her tiştî bikî, tu zalam yanî tu dikî, ema deqe tu zewicî, seyda ma em çi bikî ne em nikarîn jinga. Ulan ser jinik nexwe neyê nebêje ez zalam im de û civata de dexel çavê zalametiyê nevekin te. Ma seyda em çi bikî ez nika kurê xwe û keça xwe bêlûme. Ya Rabbî tu me muhafaze bikî. Te göreva xwe bîne cih hingê nekare kurê xwe û keça xwe. Xweda jî li te nagirit, xelk jî loma ji te nagirit. Na wala em göreva xwe nayînî cih, em xwe xwe îro ez dibêjim ez hişk însanê dirî dikime. Ecêb dibînin xelk wile vedikin min. Ez tirkî li vê de jî dibêjim ew wile vedikin min halala. Çawa te hişk însanê dirî dikî? Ne ew minafiq in heçku dibêjin. Ez dibêjim ne hindî însanê bîstirî derketîne, ez hişk însanê dirî dikime vêca. Birayê ezîz, hîn çi bîn wê göreva xwe layîqî le bikin. Ez vê tiştê dibêjim, bextê hewa Xwedê de hine nebêjin ya ev neyarê mela, ev neyarê seyda, çiqa melayê em bêjîn kêm jî hebitin, ji xwe evên ewam, evên cahilê berdeyî xulamê wan e. Lê belê ne ku çinku xulamên hewa ne, hîn rabî xeletiya bikî ez vedikim vîdeowa de. Di melayên me enavê wan nabêjin ê rêniştîn dawetê tesîsê ye ê rêniştîn fitraf girtî avêtîne. Êkê avêtiye êkê min jî tiya wî de dîtiye. Di melayên me rêniştîn de cihazê sazeyê lê ditin, şapaşê tên kirin, heramiya xwe da tê kirin, jingên me rît û tazîne yên wa dane, bê emriya Xweda û pêxember tê kirin, melayê me çima çûye wê dê? Ma em çi bikî mirovê me em fêhê dikî dara serê xwe li diyara bide. Ti jî lê bide û bila mirovê te jî serê xwe li diyara bide gelek hêrs e. Çima ez req û hişk im birayê ezîz? Çinku heger em hûlê nebêjin hîn guhê xwe nadîn me. Yew seyde tu çima xwe aciz dikî? Aciziya min ji Îslamê re ye. Aciziya min ji Mislimanan re ye. Dilê min dimîne me Misliman û Îslamê ve. Erê Xwedê nûra xwe temam kitin heger pê feqîr û jar gêjî bitin. Lê belê em mecbûrî va tişta bêjîn ê ki li serê hewa bêxitin hîn bizanî hîn xeletîn. Neçe daweta bê emriya Xweda lê bê kirin. Birayê te ye, guzga çavê te ye, mazinê te ye, axayê te ye, filan e. Neçe wê dawetê. Çima tu nayê? Bêemiriya Xweda lê tê kirin, çi îşê min li wê de heye? Tu dibêjî min seydo, tu dibêjî were daweta sazê, tu fêd nakî. Ev e gelek însan ji ber hêdê gozê me nakin. Elhemdulillah. Piçkê zalam bila, bila bêhna zalametiyê ji hewe bê, bextê hewe û Xwedê de dev ji va tişta berdin, mirov bes pê hewe ser nifs bidin. Xelk ji me re mesaj rê dikin, filan seydoyê hû kir, bêvan sofiyê hû kir, filan seyîdî şêxî hû kir, ma em çi bikî dibêjin, ez ê çi bêjim? Ez ê savunma hawe kim. Ez hê ne mela jî ve heft heyve ez birî melayê resmî, hê ene wê dijî min dîsa savunma hawe dikin. Dîsa em ê savunmê kîn. Lê belê bû me tiştê bihênin em bikurî savunma hawe bikîn. Tiştê welên fihlû nekin em mirov nekare savunma hawe bikin. Birayê min ê sofî, birayê min ê ehlê cemaetê, birayê min ê seyîd, birayê min ê xwe li teqwatiyê girêdayî, birayê min ê mela, bextê hewa Xwedê de. Xwedê Teala hewa jî me jî rast û dirûst bikitin, ber însanê rast û dirûst bînitin. Rabbê Alemê me ser hîdayetê sabît bikitin, daîm bikitin, qaîm bikitin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.